Eşîret û her serokhozekê dihête danan bo xizmetkirina texeka civakê di nav komelgehê de. Karê wê çareserkirina hindek pirsên taybet in. Lê di nokeda parta deselatdar lê Duhokê, eşîretan bi kar diînît bo înana pêş ya kursiyan û hindek meremên taybet. Tekem berê Xudeynê li Herêma Kurdistanê piştî sala 92 û pêkînana kabîna êkê taybet parêzgeha Duhokê taybet devera Behdînan ku pitir hîzb xozal ketin ser eşîretiyê an ser babetê eşîretiyê an pitir reîs eşîreta nikxwe ve bînitin. Sebebê vê vê çi ye? Sebebê wê ew e ku hîzb îhtîmal e wisa hizir diketin ku heke giringiyê bi xelkekê dî xudan şehade xudan bawer bawername bidet xelkekê rewşenbîr bidetin îhtîmal e ew bîr û bawer nînin bi vê desthilatê ew li vê deverê li devera Behdînan desthilatê diketin ku denga bidetê û pitir rêja denga bi dest xwe ve bîntin. Ji ber vê yekê em berê xwe deynê ku pitir taybet li devera Banya, taybet li devera Duhokê, li parêzgeha Duhokê, taybet li demê prosa hilbijartina tête wicûdê de, yanî pitir hîzb ewa desthilat li parêzgeha Duhokê giringiyeka her êkcar zor didete ser ser eşîretiyê, ser serok eşîra bi hemî corê tarîkariya ve. Lê demê encamdana prosa hilbijartinan li Duhokê parta desthilatdar maytêkirinê li karûbarên eşîretan de diket û bi taybet înana pêş ya hindek kandîdan. Bi nêrîna kesatiyên deverê, ne ya rewa ye hizb li Duhokê bo meremên xwe maytêkirinê di wî karûbarî de biket. Nexêr, yanî çawa dê gorankariyê ket? Yê xwe yê xwe dîtî û yê fêr bû yê mezin e. Xwe nedîtiye xizmetkarê xelkî. Xelkî xizmeta wî ya kirî. Ev mirovê ku xwe dît û mezin, çîte cihekê jî heman islûbê hey. Yanî tu dê çawa axayekê, kura axayekê hîniye ser cadê bijî were eve çayê difiroşte vê pilava sabex diket, were digel vî teamulê bike serederî bike. Fêr nebûye. Êdî tiyê gotiye ez benê waxa destê xwe yê dare singê xwe. Ema tu mirovekê hejar beye wê ku tu li xizmetê beye serî. Yanî fêr bikey kadê corê di xizmetê li vêrê çane li ser cadê çane ew dê şêt şûlekî ye. Ema kura axa ewelen minetê ewî postê henê nîne. Tenê bi hindê binê kurê filan eşîrê yê li filan e cihî, kurê filan kesî yê li filan e cihî. Ve hindek ti hedayê ti eşayîrî jî yê dikirîne di nav de. Eger ne kesê ku minet pê nebît, şehreza nebît, xwe nebete pêş, prose lî prosê encam nedabît dê çawa şêt bîte nûnerê te. Yanî helbet ne şêt bîte nûnerê me. Belê ez yanî careka dibêjim nehişyariya xelkî ewa tiyete hemî tişt. Pêş şêweyekê ne ya rewa ye û sîmayekê gelekî kirêt dete hilbijartina demê tu hilbijartin ev kese çîte perlemanî dibîte yasadaner yasadananê çi peywendî bi kesayetiyekê ayînî ve yan jî binemala axayekê ve nîne ji ber hindê tinê penabirin bo malêt axaya û kesayetiyêt ayînî bo hindê dizivrîtin ku ev hizbê tenê Dizanin êdî cemawerê wan a yê pişte xwe li wan a diketin û bi tenê vê rêkê dişên karîgeriyê lê bikin. Bes bi xweşhalî ve nûke xelkê me jî gelekî hişyar bûy. Dizanin bi karînana van kesayetiyên komelayetiyên diyar ji bo rakêşana serinca xelkî yan jî bo rakêşana dengê hawlatiya ye. Lê Duhokê ev diyarde geleka zîq û berçav e û înana kesatiyên eşîretgêriyê bo her pila û postekî ne ya rewa ye û bi nêrîna rojnamevan û kesatiyên deverê Bi hezaran kes xwedan bawername û rewşenbîr hene, giring e rol bi wan bihête dan, ne ku li ser binemayê eşîretgîriyê bît. Ji Duhokê bo Badînan, Hatî Samê.